Hûn dibihîstin Serokê Amerîkî Donald Trump duh gotiye li demekî zû Amerîka dê ji Sûriya derkeve. Ragihandina serokî jî çend demjimêran bû piştî Pentagon Wezareta Berevaniya Amerîkî pêtiviya mana serbazên Amerîkî di Sûriyê de piştrast kirî. Gelo ev ragihandinên jêk cuda çi watayê didin? Rastewxwe bi Skypê ji Swîsrayê Ciwan Yûsif endamê Komîteya Mafê Mirovên Kurd bi me re. Kekî Ciwan spas bo demê te, tu çi ji van ragihandina tê digehî? Yanî ez dibêjim spas destpêkê ji we re û ji dengê Amerîka re. Ez bawer im ev ragihandin weka hemû ragihandinê ku di mîdya de tên ne her ragihandin cihê xwe digire û ne her ragihandinek gerek yek wilo bi rastî bibe lê tenê gerek di bîrayekê de bê. Ez bawer im ev ragihandina Oba Serok Trump tê Serok Trump tê di warekî de tê yek gerek bixwênê di warê wê nade yî ku dibêjê piştî ku DAIŞ ji Sûriya derkeve yanî piştî em karibin xweşkayî serdestiyê ser herêma ku DAIŞ destê wê nade em serdestiyê ser wê herêmê bikin. Belê. Kekî Ciwan. Di vî warî de di vî warî de ez dibêjim yanî di nerîna min de Amerîka bi va qaîdê ku çêkirine, bi va cihgihanê ku çêkirin di hundirwê Sûriye de nehatiye ji bo yê xatirê derkevê û dîsa Sûriye yan jî herêma Kekî Ciwan. Kekî Ciwan, ew komalên ku Amerîka şerê wan dike niha û gelek layên dî şerê wan dikin ne bi tenê DAIŞ e. Komalên dî jî hene radîkal in di tu dibînî em dibihîsin dibînin di Sûriyê de di tevaya herêmê de. Lê ragihandinek wisa nabe hander di ji wan komalên ên radîkal re û bêhîvîbûn ji komalên wekî bo nimûne Kurdan yan ew hêzên ku şerê tîrorê dikin. Rast ev tiştekî wilo heye, dibê bêhêvîbûnek ji ji komîtê Kurdî re yan jî ji komikê Kurdî re yan jî ji PYD'ê re bi weke gotî bi rengekî seraser ku bêhêvî bibin ji bo ragihandineke wilo. Bes ez bawer im tiştê ku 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 yek bixwênê gerek bixwênê bê ma bê ma çi li erdê li ser erdê çêdibê ne çi mîdya tênê tevl û rêzkirina me ji mîdya re Lê gelek car tevlû gor Serokê Amerîkaya gelek car ragihandin çê dibin ji bo yê xatirê namena di rengekî dî de bidê xuyakirin ne di wî warê ku ew dixwazê bixwakirin. Û ez ê nemonekê ênim ji 2003 ve Amerîka di Iraqê de ye. Lê ez bawer im ji 2004 ve Amerîka dibêje dibê em ê ji Iraqê derkevin piştî ku ewlekarî çêbibe piştî sîkortî çêbibe di hundirwê Iraqê de em ê derkevin lê heta îro derneketiye. Belê. Di warekî dî de jî Bibûre tu dibêjî yanî ev dubare dubarebûna rewşa Iraqê ye lê bi giştî her tenê behskirina vekêşana Amerîkiyan rewşek wisa xeter li herêmê dirust dike. Rast e îro kişandina Amerîka ji herêmê rewşeke gelekî pîs wê bi ser herêmê de ê ji ber hemû grûpê terorîst Ji xeynî DAIŞ jî û tev li wana jî Tirkiye bi rastî wê dinanê xwe tûj bikin ji bo yê xatirê bikevine vê herêma ku îro ev pênc sala bi kêmayî herêmeke di warekî sîkorîtî de dijê û bê problem. Kekê Can gelek spas.